Silav û rêz temaşevanên hêja, ez Rewşenbîr Zana. Bi bernameya Şiltim Biltim vê hefteyê jî em we re ne. Belê temaşevanên hêja, berî her tiştî em roja hemû dayikan pîroz dikin. Em wan şimikan ji bîr nakin. Ew şimikên weke şûtê Roberto Carlos falso distandin. Ew şimikên weke fûze û patriotan ku pişta me hemû dest û piyê me şîn û reş dikirin. Dale va, dale, dale, dale. Ê helbet em jî zanîn ku cinet di bin lingên wan şimikan de ye. Yanî di bin lingên dayikê me de ye. Modaya Kurda ya îsal dîsa wek salên berê sansasyonel û rengo mengo ye. Werin em bi hev re meyzênin gelo ev cil û bergên modayê Çawa ne? Kreasyona patoza genim û ce, kirasê ji perda oda mêvana, kreasyona hima bila sor bê 5 quruşê wê zêde bê, kreasyona mala Heydar Begê qirase û weke her sal îsal jî qundera kemençeciyan trend û moda ye. Stara Netflixê ya rêzefîlma La Casa de Papel Nairobi Ya ku îdia dikin û dibên bi sê telaq û bêfitû kurd e, îsyan kir. Ê bi dîn û îmanê em debê jî kurd e, ma we pozê wê jî nedît. Keça kurda Naîrobîkê weha got, Ji bo em nexweş nekevin em hatin gundê xwe. Me got em ê bi dewara mewara re mijûl bin û hewayekê paqij bistênin. Lê belê Weysiyê birayê me yê mezin bêhna me çikand îmana me derxist yaw. Ji şeveqê heta êvarê çayê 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 çayê. Law çayê çayê law çêkî çayê law law Xwedêyo law ez bi qurbanê. Law çayê çayê law çayê çayê law bîni çayê. Kerrafî! Welleh nava me reş bû ji vê çayê. Ez nizanim em ji diziya bankaya li Spanyayê çawa ketin vî halî. Zariyê xelkê çûne hêvê ê me hêl pey çayê ne. Sebavo ji vexwarina çayê pê ve bi kêrî tiştekî nayê. Her roj li şaredariyê li pey îhelek û mîheleka ye. Ev bû deh sal îhela jî nadinê. Ne zewicî jî û dibêje ka wê Toqyoyê ji min re bixwazin. De ka tu kî Toqyo kî ye? Tu li ku yî, Tokyo li ku ye? Ji xwe devê te jî ê Tokyoyê ye. De ka şamî û nanê germ, kurd û pisqilêt. Min jê re got di navbera we de 5000 kîlometre heye. Weysîko got tiştek nabê. Ji bavê wê re bêjin bira qehwê hezir kin, em ê bi pasata xwe yê spî herin û wê bixwazin. Piştî ev Netflix û Metflix kete xaniyê me, ji qewlî diyan ve psîkolojîka gelê me xera kir. Xatiya Peznê carekê de hemû sezonên rêzefîlman qedand, li malê eciz bû û ji balkonê xwe avêt û reviya. Piştî vê revê xatîka Peznê peznê xwe da û got. Tabî me ewqas Prison Break temaşe kir. Ma ev jî rev bû. Eva deh sal a ez ji Ezraîl direvim. Albert Einstein vê rojî û Remezan û Eyd û Erefatê li mala bavê xwe ye û ji ber tirsa bavê xwe weke ku bi rojî be xwe nîşan dide. Einstein ji nav livînan wiha diyar kir, Di saetê razanan li ser xanî ya li ser text wek çar saetên razana nava hundir e. Bi Xwedê tu zehf rast î Einstein. Ê hema welleh teoriya îzafiyetê jî ev bi xwe ye lo. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiyan şildim bildima vê heftiyê jî. Heta heftiyekê dîn wên şimikê dayikên xwe nexwin. Ez rewşenbîr zana ku ne vir bê rast e.